Du roj li ser hilbijartina Serokkomarî û Parlamentoyê ya li Tirkiyeyê re derbas bûn lê hîna jî Lijneya Bilind ya Hilbijartinê ya Tirkiyeyê encamên dawî yên bi awayeke fermî parve nekirine. Ji xwe hîna ev encam nehatî parvekirin gelek nîşaneyên zelal belgeyên ku dek û dolaba vê rejîmê li herêmên li bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê dayî gerandin hene. Em ê werîn li ser wê yekê lê destpêkê em ê qala Herêmên erdhejê bikin ku li herêmên erdhejê encama bi çi awayî hatiye derketiye holê û ev encam paşxaneya xwe çi ye jê em ê bi we bînerên hêja re parve bikin. Bilem destpêkê li gorî rewşa Serokkomariyê 11 bajarên Bakurê Kurdistanê yên ji erdhejê bandor bûyî bi daneyên wê bi we bînerên hêja re parve bikin ku ew jî bajarê Amed bû, Elazî bû, Melatî bû, Mereş bû, Edene bû, Sams Osmaniye bû, Dîlok bû, Kilîs, Hatay û Riha weke bajarên herî zêde ji erdhejê bandor bûbûn. Me jî xwest van bajaran bi awayeke giştî daneya ku derketê hem ji bo serokkomarî û hem jî ji bo parlamentoyê bi we bînerên hêja re parve bikin. Rengên zer yên ku hûn dibînin bajarên ku rejîma faşîst ya AKP'ê li wan dengê herî bilind bi dest xistibû. Ango em bijîn di serokkomariyê de Erdogan li wir dengê bilind bi dest xistibû. Li aliyeke din li Amed, Hatay û Adanê jî namzetê Tifaqa Millet Kiliçdaroglu li wê derê qezenc kiribû. Ji xwe li gorî daneyên herî dawiyê jî di rikberiya tora yekemîn ya hilbijartina serokkomariyê ku ji bo tora duyemîn mayî de heta niha Erdogan 49.4% yê dengan bi dest xistibû û Kiliçdaroglu jî 44.9% yê dengan bi dest xistibû û bi vî awayî jî hilbijartin ya serokkomariyê derbasî tora duyemîn bûbû. Ev yek ji bo hilbijartina serokkomariyê ya taybet daneyên ku li herêma Artejê derbas dibe. Em derbasî rêjeya parlamenteriyê ya li van herêman bibin. Li herêma Artejê kijan partiyê karîbû dengeke zêde jî bi dest bixe. Belê ger em derbasî parta xwe ya duyemîn ya serokkomar ya hilbijartina parlamentoyê jî bibin, em ê wê yekê bibînin ku li van herêman li gorî serokkomarî û parlamentoyê guhertin jî pêk hatiye. Rengê keskê Partiya Çepên Kesk bû ku li bajarê Amedê bi rêjeyeke bilind deng bi dest xistibûn. Her wiha li aliyeke din li Hatay û Edeneyê Tifaqa Milletê ya ku bi serkêşiya CHP'ê li van her du bajaran dengên zêde bi dest xistibûn. Li bajarên din jî di rêjeyeke bilind de ango em bijîn di pileya yekemîn de Tifaqa Cumhur ya rejîma AKP û MHP deng standibûn. Li gorî daneyên ku derketine pêş li herêmên Ertejê em bêjin Partiya Çepên Kesk li van herêman li 11 bajaran bi qasî 14 parlamenter ji van herêman bi dest xistibû. Her wiha CHP 19 parlamenter, Partiya İYE jî 4, AKP 47 û MHP jî 11 parlamenter ji van herêmên Ertejê bi dest xistibû. Ev yek jî pirsekê bi vî awayî dide avakirin ku gelo di demeke ku di şeşê Şubatê de di erdheja ku navenda xwe Mereş ya Bakurê Kurdistanê de bêtirî 51,000 kes jiyana xwe ji dest dan û xemsariya rejîma faşîst ya di vê de rola xwe ya sereke direyze, çawa karî careke din li van herêman bi dek û dolaban li ser kursiyê desthilatdariyê bimîne jî piştî vê navberê Em ê bi mêvanên xwe yê di yek ji van bajaran ango li bajarê Semsûrê re bi we bînerên hêja re parve bikin lê ew jî piştî vê navberê.